Silav û rêz hevalek hêja bi rêz. Min berî çend rojeka vîdeoyeka kurt belave kir ser prosa hilbijartinê û beşdarîkirin di prosa hilbijartinê de. Hindek biraderêt min, hindek kesên ezîz rexne li min kirin gotî ev desthilate bi hilbijartinê nehate guhartin. Bi çûna dengdanê nehate guhartin. Û em pêtiviye şoreşeka Sertaserî bikin, şoreşê jî bikin van ramanê. Wî wextî de ev desthilate ji nav çîtin. Ez jî li gel hewa me. Ev desthilata nûke bi şoreşekê, şoreşeka sertaserî dihête hilbişandin û dihête ramanîn. Lê pisyar lêre ew e, gelo nûke zemîneka baş heye ku em bişên şoreşeka sertaserî bikin? Yan nîne? Eve pisyareka geleka giring e. Aya eger nebît em rawestîn, em her hukimraniya me bikin, dest ji xebata diya medenî berdeyn? Nexêr, divêt em vê xebatê berdewam bikin û ev xebata nû ke ev dengdana vê carê beşeke ji vê şoreşê. Eger te got ba min berî şeş sala biçîne hilbijardinê de roj me te neçe. Ji ber ku hilbijardinê berî nû ke gez û meqes di destê desthilatê de bûn. Bi taybetî destê Partî Demokratî Kurdistan de bûn. Komîsyon destê wan de bû, sindoq destê wan de bûn, ew ê denga tijmerin destê wan de bûn. Ewa bi keyfa xwe bi xwe deng datnan. Yanî nimûneka biçîk Partî berî dengdanê dizanî kîj kandîda wan dê derkevî dabêjnê. Nedizanî yanî wan danabûn. Eve dê derkevin eve bila bes kandîd bin. Lê nûke mercên hilbijardinê hatine guhartin. Niha merheleka dî ye. Partiya berî şeş sala ne a nûke ye. Desthilata partiya berî şeş sala ne desthilata nûke ye. Gelek tişt hatine guhartin. Berê xwe bidene Kerkîkê, berê xwe bidene Mîsil, berê xwe bidene Boriyet Neftê, berê xwe bidene dehan tiştê dî ku desthilata partiyê roj bi rojê ya lawaz bî. Ev e beşeke ji gorînê, ev e beşeke ji vê şoreşa ew em hemî dibêjin. Em divê van lawaz bikin dema tête roja hindê ku em bêjinê bi xêr biçin, wî wextî ewan Hêzeka mezin nîne. Ewan desthilateka mezin nîne, desthilateka lawaz û ya biçîka heyî. Lewma hilbijartina vê carê zor e giring e. Taybetî ev kesên nerazî. Ez foksa min ser devera Behdîna ye. Devera Behdîna taybetî em divê li ser şûr bikin. Cara dî 103,000 deng partiya kêm kirin. Vê carê divêt em hemî pêk ve. Ev ê neçûne dengdanê û ew ê dengê xwe nedayî. Hemî pêk ve biçin. Ji ber ku 60 sedê xelkê beşdariya dengdanê nekiriye. Eger ji vê 60 sedê we beşdarî nekirî sih sedê biçine dengdanê dê hemî Mîzana hêzê li Kurdistanê guherin. Taybetî li Behdîna. Behdîna miadelê de guherît. Em hemî divê biçine dengdanê min ê gotî. Dengî nede wê hêzê yan wê desthilatê ewa tu birsî kirî, tu bê azadî kirî, tu muîz kirî. Dengî nede wa kesa ew ê li serê gira qesrê xwe ava dikin. Dengî nede wan kesa ew ên eve 33 sal e tu muîz kirî, tu bê keramet kirî. Dengî ne dewa kesa, dengî bi hendekê dî. Vê carê 25 kursî kir devera Behdînayê tên. Mihafiza Dûkê 25 in, êka Mesîhiya 24 bînin. 24 bînin. Em divêt şerî bikeyn bû hindê ku deh kursîka em bi dest ve bînîn. Em kî ne? Em ev ew hêzê dîne, ev hizb û lîstê dîne, Ew ên beşdar ne di birsîkirina te de, ew ê beşdarî nekirî di zulm û zoriya li Kurdistanê disekinê. Ew in ew ên berevaniyê ji mafê xelkê hejar dikin. Lewma ez dibînim beşdariya me di dengdanê de beşdariyeke pîroz e û beşeke ji xebatê, beşeke ji guhorînê. Te divê di guhorînê bikey, kerem kera dengê xwe bide. Hêvîdar im, hêvîdar im. Ev peyamê min dirust gehîşt bit. Ez reklamê bo hîç hizbekê nakem. Ez ê dibêjime hewa desthelatekê hînê muîz kirîn, desthelatekê zulma li hewa kirî. Kerem kin ev e rêke here. Tûlê xwe ji vê desthilatê veke here dengdanê. Vê carê gez û meqes destê partî danînin baş guhe xwe vekin. Partî neşêt her tiştê wê vê biket. Xilas ew roj çû. Hevalê têja hevalê ezîz. Dê li van rojê dahatî de berdewam li gel hewa bîn û dê gelek babete biha behs keyn û dê gelek babetê girîng jî biha bela vekeyn. Bibînin di xêr û xweşiyê de.